افسروکên Partiya Demokrata Gelan HDP Salaheddin Demirtaş û Figen Yüksekdag îro li avahiya odeyan dazyarên avakirinê li Enqerê bi parlamentarên Partiya xwe re civiyan. Nûçeganê tora mîdyaya Rûdawê got her du hevserokên HDP piştî civîna parlamentaran re wê li avahiya Partiya xwe li Enqerê bi parlamentarên ku endamên Komîteya Navendiya HDP newê bicivin. Her li gorî nûçeganê Rûdawê li Enqerê gotiye ku Demirtaş wê sibê گل هر 505 نامزدên Partiya xwe yên ku tevlî hilbijartinê bibûn civiya piştî civînê Demirtaş got ew ê pêvajoya aştî berdewam be. Demirtaş her wiha got ew sîstema serokatî qebûl nakin. Her wiha ji çapemeniya Tirkiye re got gerek îro nexşereya Partiya xwe û helwîstên wê derbarê avabûna hikûmeteke nû da li Tirkiye bidin diyarkirin. Li gorî HDP vê carê weke partî tevlî hilbijartina parlamentoyê bûye û ji sedî 13.12 dengan bi dest xistiye li gorî wan ew ê encamên nîfermî heştê parlamentarên Partiya Demokrata Gelan HDP derbasî parlamentoya Tirkiye bibin.